Ku ez bêjim wê dengê min pir bilind be. Piştre guhê ku li min bi guhdar bikin tirsim berovajî bikin. Ji ber yê ku min li bin guhê dîwarê derewa bixîne însan e. Tirsim xeyalekî ji xwe re çêkim wekû cenneta xwedewenda û tê de hilperim. Ji ber yê kabûsa berdevê xeyalê min însan e. Bi baskên azadiyê wekû kevokekê di ezmanê welatê xwe de ez newêrim bifirim. Ji ber yê ku min bi nîçîra xwe ji ezmana bîne xwar, însan e. Ez esîrê dengê bilbilekî me guhdar bikim, hembêz bikim lê ez newêrim. Ji ber yê ku bilbila li pêşiya çavê min di qefesa xwe de ker bike, bêdeng bike, însan e. Nikarim berê va helbestê xwe bidim lêgerîna rastiyê û ez lê bigerim. Ji ber yê got zindana de helbesta min kelepçe bike însan e. Ku çavê min ronahiyekî bikeve ji kesekî re nabêjim û nebêjim. Ji ber yê got di tarîkê de çavê min kor bike însan e. Nikarim xwe bavêjim ber destê dadgerekî ku ez mafê xwe bixwazim. Û yê got min di meydana zilmê de bide darizandin însan e. Li ber destê qederê de ez bûme esîr, sêwî, reber, parsek, winda û sebeba ku ez xwe bi qurbana bêrîka xelkê bikim însan e. Ez ditirsim bibim aşiq ji bo evînekî nediyar û yê ku xiyanetê li dilê min bike însan e. Pirî caran li pey mirinê ketim ku ez bimirim. Û yê mirinê bi min şêrîn bike însan e, wê çawa dayika min ser gora min vebe? Wê ça û çawa dayika min ser gora min vebe? Û rê yê rê li pêşiya dayika min jî bigire însan e. Min tobe be carekî din ez bêm vê dinyayê. Min tobe be carekî din ez bêm vê dinyayê. Ji ber yê ku min di dewletbûna xwe de dîsa kole bike însan e. Ger însan wisa be, çima însan însan e? Ka ûjdan? Kanî dil, kar û met. Ma gelo ev jî ne para însan e? Ey însan!